هەڤاین هێژە ئەڤ کامێرا نوح گیهامێ ئا ئێکشن 5 ئەڤە هەلبەت متەمین کرد ji bo tiştin henin ez dixwazim bi kar bînim ev ji bo baranê girkî baş ber ev kamerana ku ez pê dikişînim ev ne a baranê yanî av me av mere nikare di avê divêxin ev ahan ji bo avêyê ji bo heger mesela bisiklet wan mereka ser bisiklet siwarê heger ku aktivîtê din heger çalakiyê din hebin yek kare van çalakiya pê bike ev kamera din ew gelkî baş e kwalîteya gelkî baş e lê ne a avêyî û mere nikare gelek çalakiya nişatin dîtin yanî dîtir pê bike ev ji xwe navê wê DJI Action Adventure yani ji ber standard heye û adventure heye adventure ev her tişt pêr tê giş saf tiştê pêr têne yanî wek binetdarê wê jî va pêr hatiye sê betarî pêr tên ev hesî betariyê wê jî ev jî keblê wê ye dagirtinê ev e nizamçî ve eger mayk bi berê mayka a kamera din heye ez karim bi kar bînim besna ne mayk ve mayk ev jî wek navê çi ye stand standin ev a betariya ye a goda digire ew vê dikeve da digire ev hesî betariyê wê nin betariyê wî wê nin yani tu carî me li xwe naheyîre sê betarî têra mereyî qiyamekî dikin wekî din ev kamîreyî tiştekir çî ve ne tiştekî ve ev e xwe kamîreyî ev kamîreyî hûn bînin û ev jî malka wê ye ji bo mesela av me avê dikarib têkevin avê de dikaribe dibin baranê de berfê de her tişt çê dibe yanî pêr bi rastî action e navê action kamîrayî bira jî action kamîrayî ji ber wek min got gelekî xurt e nav avê me avê de ti bandor lê nabe tesîr lê nabe ev jî wekî din in tiştê pêdiviyê wê ne yanî heger tu bide kumê serê xwe dikare ser piyê xwe çanteyê xwe vigirê de dikare li ser bisiklet ser motor kişî dikare ew bike tu ser asê bike yanî dibise bisebitîne ev tişma tiştê wê ne wek min got li cê fitnesê wan cê fitness studyom dikare li ser hesin me wan ew yanî pêvekî bi hesin vekî ji xwe ve jî hewlo siwar dibin hewlo jî dikare bi ser tiştekî pîrê bide ew ji xwe ne destgirê wê jî wek miftakê dike vir de ji bo asê bibin ev kamîreyî naylon navê jî me sehra kir wek min got DJI ne ev markaya gelkî baş e ev nirxê wê jî 305 yorî ji xwe ser înternêtê hûn karin hûn jî heger hûn bixwazin temîn bikin ev dikeve malka hande wek min got ji bo mesela avê wan jî ji bo bikeve çekbêjîneyê wow ev bû her tişt bo kamîra me xwestin ez şîrove kirin bidim me bê çi kamîrayê ev me anîye.